Keçeke Kurd ji Rojavayê Kurdistanê dibe hekama futbolê û nîşana Yekîtiya Navdewletî ya Futbolê FIFA werdigire. Navê wê Cîlan Elî Tahir e, keçeke Kurd e ji bajarê Qamişlo ye. Di 12 saliya xwe de û ev zêdetirî 20 sal in ku li gel malbata xwe koçberî Swêdê bûye, li wê derê dimîne. Bi xwe keça lîstikvanê navdar yê tîma Cîhad ya Qamişlo ye Elî Tahir ku bi navê Cîhad Ebû Cîm nas kiriye. Cîlan Elî Tahir di gelek qonaxan re derbas bûye heta ku gihîştiye vê astê. Ew berê lîstikvana futbolê bûye, piştre jî bûye hekema futbolê ya jinan û li Swêdê û li gelek welatên din hekemiya maçên Şampiyona Lîg û taximên mezin yên welatan kiriye. Di meha derbasbûyî de jî nîşana FIFA wergirtiye û ji îsal ve li ser asta cîhanê weke hekema temas ya futbola jinan li ser asta cîhanê dest bi kar dike. Cîlan Elî Tahir bi vî awahî dibe yekemîn keça Kurd ku li ser asta Kurdistanê û Sûriyê nîşana FIFA bi dest xwe ve tîne. Diçim Îspanya bajarê Malaga Cîlan Elî Tahir mîvana min e. Cîlan bixêr hatî min temaşe kir li vîdeoyên te kêfa min rastî gelekî hat. Dikarî bi kurtî behs bikî tu çawa gihîştî vê astê? Çawa bûyî hekema FIFA? Êvar baş, destpêkirin min divê bêjim spas ku we bakir min vê bernameya xweş. Bi rastî riya FIFA heta ez gehamê gelkî zehmet bî. Gelek xwestin ji min dixwestin ji ji riyada ino ez bikarim testin xilas bikim yê yê futbol, yê bazdanê, yê nivîsandinê. Rêk dirêj bî. Destpêkirina min emrê min 16 sal bî. Îro niha ez ketim sih û çara de. Rêk dirêj bî. Malbata te piştgiriya te kir, bavê te jî lîstikvanekî tîma cîhad bûye. Yanî ev piştgirî te ji malbatê anî? Belê, bavê me lîstvanek kevn e li Nadi Cîhad dilîst li bajarê Qamişlo. Ew gelkî arî min kir got ez ketim mecalê futbolê û gava bi rastî lingê min êşa û emelî ji min re çêkirin. Ew yê hişt ez nîzîkê tehkîmê bibim û dest pê bikim tehkîmê. Yanî bavê min bi rastî gelkî alîkariya min kir. Û maşallah malbata me hemî, xwehê min, birayê min hemî kêfa wa sporê re tên. Welê ava bî bi rastî. Ji xeynî te tu keçên Kurd hekemên FIFA hene Cîlan? Ez bawer nakim. Ez nizanim lê bawer nakim. Baş e te keçên keçên lîstikvan yên Kurd ku futbolê dilîzin tu wan çawa dibînî? Ez car caran hinek raportên me derdikevin li Qamişlo, li Kobanê, li hinek deverên din. Yanî asta futbolê di nava keçên Kurd de heye? Baş e eger hebe? Ez dibêjim futbol hêdî hêdî dest pê dike. Sala notî futbola jina pêş ket. Va 20 sala, sih sala tiştin gelek baş çêbûye di futbola jina de. Em dikarin bêjin Swêd dewleta baş e, pêş ketiye. Jinê wê gelkî jê hatîne di muntexeb de. Hene jî keçin Kurd li vê de li Swêdê jî futbolê dilîzin. Hene keçin Kurd jî hekem in. Yanî pêşketin heye tu dikarî bêjî. Bi kurtî Cîlan, bi kurtî te li çi welatan hekemiya futbolê kiriye? Bi kurtî. Bi kurdî çi welatin Kurd yan? Bi kurtî, bi kin, bi kinî çi dibêjin kurtî yanî hema kin. Qut û bir yanî kurt û kurmancî. Belê kurd. Okay. Ez çûme gelek welatan bi bi navê bajarê Swêd yanî. Ez çûme Nemsa, çûme Liechtenstein, Holenda, Elmanya, Îtalya, Denmark, Norwec. Ev welatên ez çûmê ji bo nembareyatê. Hene jê Champions League in, henin jê tesfiyat Ke's Ewropa bîn. Ke hekem hekemê arîkarî. Gelekî spas hekema FIFA Cîlan Elî Tahir ji Malagaya Îspanya mîvana min bû. Zor spas û serkeftinê ji te re dixwazim.